Wahdettîn Înce, Banga Heq, Şûmo, Deylagê berde. Bi texmîna min we nebihistiye kesekî bi navê Şûmo. Wisan e, hûn çîroka wî, bavê wî û dêya wî jî nizanin. Baş e ez ji we re çîroka Şûmoyê derdnak, ya dilsoj, ya dilperitok, ya hêsirrêj, ya îbretamîz, ya mîna pelotê agir vebêjim. Hebû carekî ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran, xeyn ji sîtemkar û zordaran. Bavek hebû bi navê Bûmo, wî lawek hebû nav Şûmo, navê jina wî jî Cûmê bû. Navê bav û kur çiqas li hev dihatin, xuhê wan jî hewqas ji hev sil dibûn. Bûmoyê bav çi bigota Şûmoyê kur beravajiya wê dikir. Wek mînak bigotayê derî bigire ewî vedikir. Bigota zû here ew ê teqez hêdî biçûya. Bigota bixebite ew ê tiralî bikira tolaz tolaz mîna anotiya bigeriyaya. Lê Şûmo çiqas eksê bavê xwe diçû hewqas jî bi gora diya xwe dikir. Rojekî jina Bûmo yanî diya Şûmo, Cûmê, Bi gotina gundiyan Xatûna Cûmê dibêje wan herin bajêr ji me re cotek ga bikirin da ku em cot û cobarê xwe bikin. Xelkê hemû zeviyên xwe şovandin, zeviya me hê maye neşovandî. Hûn hinekî jî dereng bimînin, xwe nav di zeviyê de yê nemîne û tu toxim bavêjî erdê ziwa û req û rût, berhem jê nayê. Em ê di guhê gundan de tî û birçî bimînin. Bûmo û Şûmo radibin, didine ser rê, diçine bajarê ku Xatûna Cûmê ji wan re salix daye. Li wira cotek ga dikirin û berê xwe didine gundê xwe. Rê dûr û deraz e. Ber bi êvarê ewrên reş çêdibin û baraneke gij ser wan de tê. Deşteke reperast ciyê sitarê lê nîne. Li ser rêya wan çemek hebûye û mecbûr bûn ku ji wî çemî derbas bibin. Lê ji ber barana gij lehî radibe û çemê ku zinavek av jê dikişiya, mecal nade ku meriv jê derbas bibin. Pêl ser pişta hev dihatin. Bûmoyê bav difikire, dibêje bêyî ku em dêlaga bigirin îmkan tune, em nikarin ji vê avê derbas bin. Ez bêjime Şûmo dêlagê bigire bila av te nebe, ew ê miheqeq dêlê berde û pêlê avê wî biherin û bixeniqînin. Çima ku her tim eksê gotina min dike. Gayên wan li pêşiya wan didine nav avê. Bûmo deng li Şûmo dike. Şûmo, kurê min, dêlagê berde! Şûmo jî di hişê xwe de difikire. Dibêje min li darê dinê de carekî jî bi gotina bavê xwe nekir. Lê ez ê vê carê bi gotina wî bikim. Bila rebenî şa be, dilê wî xweş be. Helbet tiştekî dizane ku dibêje min dilagê berde. Dibêje û destê xwe ji dêlagê berdide. Pêlek tê wî diqulipîne û sernigûn dike. Diçe û diçe. Bûmo destek li serî yek li çokê mitmayî dimîne. Dibêje û digirî. Dibêje Mal xirab o, ma te yê di dinê de îro bi gotina min bikira. Me anî ser çi? Sibe zû bû, min çaya xwe demand, taştê xwe xwar. Rahêlime qutiya titûnê, qulab qulab cixare kişand. Hûn ji Xwedê bawer bikin, tune mabû ji sekteya dil biçûma. Min dî li van nêzîkaya pagêtek benîşt heye. Cûmek jê derxist, avête devê xwe û cût. Da ku hinekî ji titûn malik wêran dûr bisekinim. Li ser halê Xezzeyê, Filistînê, bêdengiya dinê û alemê û helwesta mislimanan difikirîm. Wê demê ji devê min ev gotina hanê derket, Misliman, rewşenbîr, zana, alim, şêx û mela çi dibêjin, serok, rêber, rêxistin, partî û cemaetên me eksê wê dikin. Ew dibêjin bi Îsraîlê re têkiliyên xwe qut bikin, Giregir û serokên me diçin balyozxanan vedikin. Ew dibêjin marq û fîrmayên ku piştevaniya Îsraîlê dikin boykot bikin, pêşengên me diçin fabrîqeyên wan ziyaret dikin û destek didin. Ulema û rênasên ummetê dibêjin bi cihûyên siyonîst re bazirganiyê nekin, ew diçin devê lûleya petrolê vedikin û bi ser cihûyan vedişînin. Wexta ku ez li ser vê rewşê difikirîm û min digot gelo em çi bikin ku serokên me hovîtiya Îsraîlê bidin sekinandin. Ha ev gotin di devê min de bû cûma benîştê ku min dicût kete bîra min. Wê cûma benîşt xatûna cûmê û şûmo û bûmo kire bîra min. Min got ev desthilatdarên me dişibin şûmo. Em çi dibêjin eksê wê dikin. Gereke em vê carê bêjine wan piştevaniya Îsraîlê bikin. Bila têr Filistîniyan bikuje. 6000 kuştî têrê nake, lazim e sed, 200,000 zarok û jin û pîrejin û pîremêr bikuje. Hemûyan ji birçiyan qir bike. Ça hebe hikûmetên me yê eksê gotina me bikin? Ji heyecana vê fikra min î aferînbar devê min çar tiliyan ma vekirî. Wê gavê cûma benîş ji devê min firî û ket. Nişkêv de hate hişê min. Lê giregirên me jî mîna şûmo bêjin me li vê dinyaya han a guzeran carek bi tenê be jî bi gotina gelê xwe nekir. Werin em vê carê bi gotina wan bikin, ma demokrasî ne desthilatdariya gotina gel e. Qidûmê çokên min şikestin. Min got lenet bê li cûma benîşt. Tiştê çawa tîne bîra meriv.